Kurtejiyana Biradostê Mîtanî. Ew ji dayikbûna sala 1960 li gundê Xirbê Cuha ku bi ser Dêrka Hemko ve ye. Dibistana seretayî li gundê xwe qedand û a navîn li dibistanê dibistana bajarê Rimêlanê. Û birwanameya dibistanê bakalorya a pîşesazî li bajarê Hesekê qedand. Bawernameya amadeyî bakalorya wêjeyî edebîyanî bi şêwekî azad hur bi dest xist û piştre beşê dîrokê li Koleja Wêjeyê li Zanîngeha Şamê xwend. Piştî derçûna wî ji zanîngehê karê wekîl mamoste kir, yani wek wekîl mielim wek hemû em dizanin. Û niha xizmeta wî di vî warê di warê telîmê di warê perwerdeyê de zêdeyî 35 salan heye. Hikûmeta Be'es di sala 2013 de ji ber rol û çalakiyên wî û yên roşinbîrî û perwerdeyî bi zimanê Kurdî ji erkê wî yê mamostayetî dûr xist. Bi sedan gotar û lêkolînên wî yên dîrokî hene. Ji bilî semînarên ku li piraniya bajarên herêma Cizîrê dane. Mamosta Biradostê Mîtanî ji dema faşîstên Be'siyan ku wek bêje astengî jê çê dikin û wî tim mala xwe dergehê xwe wek bêje fireh vekiribû ji hemû cûrê çalakiyên welatparêziyê û wek bêje niştimanperweriyê re. Mamosta bi hezaran ciwan li ser zimanê Kurdî ji astên yek û du sê perwerde kiriye û xwediyê kedeke mezin e di gelek buwaran de. Yek, buwarê avakirina dîdargeha roşenbîrî li Girkêregê sala 2006 de, saziya zimanê Kurdî, saziya Nûrî Dêrsimê li Rimêlanê, Yekîtiya Mamostayên Girkêlegê û Rimêlanê, Yekîtiya Mamostayên Herêmê Herêma Girkêlegê dîse, Yekîtiya Nivîskarê Kurd, Rêxistina Aşîtiya Civakî, Yekîtiya Roşenbîrên Herêma Cizîrê û her wede û wek bêje we jimarek dîtir ji rêxistin û komelan. Niha li Akademiya Fêrkirin û Lêkolînên Stratejîk endamê Navenda Lêkolînan e. Weke nivîskar û lêkolînvan bêhtirî 40 destnivîsên wî hene. Ji wan pênc pirtûk çap bûne ku ev in navê wan. Pirtûkek rêzimana Kurdî bi nav û nîşanê Gurzek Gul ji baxê zimanê Kurdî. Pirtûkek bi zimanê Erebî bi navê Dergehek bo dîroka Kurdî ya kevnar, Kurdistan ji dest ji serdemên kevirî yên kevnar ta hatina misilmantiyê. Yani bi Erebî em bêjin navê Bewabe إلى التاريخ الكردي يعني في التاريخ الكردي القديم منذ العصور الحجرية وحتى مجيء الإسلام. Pirtûkek bi Kurdî bi navê Kurd dîroka gelên Rojhilata Navîn û têkeliyên wan bi hev re. Pirtûkek bi Erebî bi navê Berzex yani El Berzex. Pirtûkek bi Kurdî bi navê Bergehek ji zanista Kurdî. Destana Derwêşê Evdî got wî li gel hevalekî dîtir tercüme kiribûn ji Kurdî bo zimanê Erebî. Ji destnivîsên wî yên bi zimanê Erebî yên neçapkirî 10 berhem hene. Dibin zincîreke bi sernavê Ehdas min ehwal Kurd û Kurdistan yani Ehdas min ehwal Kurd û Kurdistan. Car caran helbestê jî dinivîse. Lewra gelek helbestên wî hene dema ku wan komî hevdu bike dibin wek bê ew jî zincîrek yan jî wek bê komelek zor bayîxdar. Ji destnivîsên wî yên bi zimanê Kurdî û neçapkirînê anha ê ku li ber destê wî hene 27 berhem hene. Bi ser navê bûyerên ji rewşa Kurd û Kurdistanê yani wek bêje bûyerên ciya û cewaz. Niha li danîna pirtûkekê bi Erebî xebatê dike, navê wê bi Kurtî hebûna gelê Kurd di Sûriyê de ji dema berbanga dîrokê ve. El-Wecîz min el-Tarîx el-Qedîm el-Kurdî fi Sûriye. Ev jî unwanê vê. Hevdîtina me a îro ye. Niha em mecalê didin mamoste Bradost ku ew babeta xwe yê ku ji me re destnîşan kiribû dest pê bike. Hebûna Kurda ji dîroka kevnar de di Sûrî de. Yanî dîroka Kurdî ya kevnar di Sûrî de. Mamosta Ridwan jî anî ser zimên, dagirkeran û dijminan her em hiştine bê xak û her em hiştine bê welat û her diyar kirine ku em ne ser xaka xwe jiyan me jiyan kiriye û her diyar kirine ku em bê dîrok in. Lewra vêca ji erkê me ya çi rewşenbîr be, çi dîroknas bin em lêkolînan bikin û dîroka xwe rastiya wê heta ji me were em bidine xuya kirin. Lewra vêca ji xwe em zanin ku xaka Kurdistanê bi şehristaniya me Kurda gelek zengîn e û me bandor li dora xwe jî kiriye. Niha babetê me dîroka Kurda kevnar di Sûrî de. Em ê wê zelal bikin. Em jî wek miletê herêmê, ji wextê ku em tên dîroka herêma xwe dine xuyakirin, em xwe ne tenê tê de diyar dikin. Destpêka wêne weke hemû mileta dîroka ademîzadiyê, beşeriyetê, dîroka mirova di Rojavayê Kurdistanê de. Û Rojavayê Kurdistanê bi wê dîroka kevnar ya beriya dîrokê me qebl el tarîx em ê ji wê dest pê kirin. Zengîn e. Ji xwe em nabêjin ew ê beriya dîrokê ew sade Kurd in lê em zanin ku em jî neviyê wan e. Ew kesê digotin wan mirovê kevin, insan qedîm. Ji xwe temenê mirov ji 5 milyon heta 6 milyon sal e. Dema ku em tên Kurdistanê bi taybet Rojava em lêkolîn dikin, em dimeyzênin ku ew jî mînakeke Ji mînak ji hebûna miletan di dema mirovê serdemê kevirî de çi li Kurdistanê çi ji derve çi ji cîhanê. Yanî ew mirovê kevnar ew ê ku ji war digotin Arktos yê ku nûka meşî yan Kromayon yan Neandertal ew mirov di Rojavayê Kurdistanê de hene. Niha Cih hene û war hene. Wê tiştî diyar dikin. Li gor serdemê kevirî. Em zanin ku serdemê kevirî sê hene yekî madenî heye. Yê kevirî yê kevnar paleolîtîk yê ku ji roja mirov çêbûyî ve heta 15,000 sal. Şûnwarê wî li Rojavayê Kurdistanê hene. Di wê serdema paleolîtîk de. Û şikefta Duderî navdar e li cem lêkolînvana û dîroknasa ya li çiyayê Lêlûnê li herêma Efrînê. Ya got Takîra Okazawa erkolojê yabanî 1993 û komîtek ji aliyê hikûmeta Sûrî ve di nava de Siltan Mihêsin jî bû lêkolîn tê de kirin. Mirovê heyamê berê nêzîka 14 peykerên wa yanî qereqodên wa hestûyên wan tê de dîtin. Ew şikefteya du derî du deriya weke qate li ser heve di hindurê şikeftê de. Her qateyek ya demekê ye, ya hezarê sala ye. Ew hestûkê mirova sed salî beriya zayînê ne. Yê ku me got navî Neandertal e. Şikefta du deriya em zanin ku rejîmê xwest wî çaxî lavê bike Kehf Heyderiyê. Lê Takîra Okazawa nehişt navê du deriyê lê hişt. Wekî dî serdema mezolîtîk ya navîn ew jî şûnwareyê hene ji 15,000 sal heta 9,000 sal beriya zayînê yanî temenê 6,000 sal ew jî şûnwar Rojavayê Kurdistanê hene. Bi taybet wargeha Xezda nêzîkî çiyayê Kezwanê yê ku ew jî tê de qehfik hene û tê de şûnwar hene, dîroka wa 12,000 heta 10,000 sal e û serdema Neolîtîk ya nû ew ji xwe ew ji 9000 sal heta 5600 beriya zayînê ye û şûnwarê wê li Rojavayê Kurdistanê gelek in. Hema ez tenê ez nava wî bêjim. Ji ber xaka Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê giring e ku em bidine xuyakirin. Yanî em bêjin ku sada serê sedî sed em ew bi xwe ne, ne em zanin ku em jî neviyê wan e. Beşek ji me neviyê wan e. Mesela guhartina û koçberiya û çûnê û û siyasetê hinekî sadebûn yanî hinekî pakbûna regezê guhartin ketiye tê de. Lê em zanin ku ew jî bavkê me ne. Ji ber çima ser xaka me ne û hatiye naskirin ku Kurd jî li ser xaka xwe ne. Niha gelek milet ji derve hatine. Çi hatine Sûrî û çi hatine Tirkiye û çi hatine Iraqê Îranê lê rêjeya herî mezin ji Kurda ser xaka xwe ne. Lewre em karin bêjin em Kurd mîna netew nadî jî em neviyê wa mirovên Neandertal û Kromayon û Arktos in ê ku li Rojavayê Kurdistanê hestûkê wa û şûnwarê wa heyî me got serdemê kevirî yê Neolîtîk 9000 sal heta 5600 sal beriya zayînê şûnwarê wa jî gelek in çiqas dem vir de tê bêhtir bêhtir şûnwarê wa belgê wa jî têne xuya kirin weka Cirfa Sor, Cirf el Hemr ya li Minbicê. Ji xwe deşta Hemk, deşta Hemk Akirne Sehl el Umq. Deşta Hemkê ew jî eşîreka me ya Kurd e. Hemk îcar dibê Emk. Ew tijiya bi şûnwara. Li wê dê Til Ûnis heye û Til Kurdo heye û Til Hedîd heye. Ev ne şûnwarê mirovê ku bavkên Kurda ê kevnar in yê li serdema Neolîtîk. Û ya balkêş Girê Xelef ecaran kurmancî bêjê de bi erebî kirine Til Helef cem Aşûriya Til Gozana ye. Ew gelekî ji navdar e ji ber ku çand pêş diket wê demê de. Yanî qonaxê pêşketî ne lewra bêje di wir de mihor hene, cilê ji kitanê çêkirî hene, gelek tiştê nû ji qehfika çêkirine tê de hene. Lê ya serdema madeniya tûnciya madenî ya ku ji 5600î heta ku heta dîrokê yanî jêr dibînin qonaxa dîrok el tarîx dîrok nû ka dest pê dike 3500î beriya zayînê ya bajarvaniyê ye ya afirandina tîpa ye girê xelef gelekî navdar e. Em karin bêjin roniya xwe daya Herêma Bakurê Kurdistanê û Anadolê û daya Başûrê Sûrî heta Misirê jî û heta di Ewropa ve jî bandora Girê Xelef di serdema madenî de gelek rola wê heye û bi taybet belkî di aliyê ji ber ku navî madeniya madenê misîn, misîn ya înhas bi kurdî. Kurmancî misîn li wê derê hatiye çêkirin û sênîk û beroş û zerik û firax jê hatine çêkirin beriya Ewropa bi 1500 salî. Yani ev nîşana ku herêma me ya Rojava gavê gelek pêşketî dana şaristaniyê de wilo jî hasin jî hasin jî beriya Ewropa kar anîna û ji wir veguhestiye çûye Ewropa. Di wê serdemê de jî hemoker heye belkî mamoste nama hemoker bihîstin. Hemoker ê gol li başûrê çûwa hemoker li başûrê Rimênanê ye. Û Til Helef li aliyê Serê Kaniyê ye. Ker jî ew jî gelek bi teknîka xwe, bi zanistiya xwe pêşketiye. Tê de ciwên bin erdikî hebûn. Yê ku pê avdanî dikin temenê wî ne beriya 3500 Nextê em va wargeha Gava ku tu dibêjî evana li Til Helef û li Sehl el Umq û nizam çi. Li gelek ciya ev tiştê te gotin mesela ji bo me ji bo kesê yanî xwediyê meselê ne kafî ne ev tiştê ku te got. Ji ber evana em wan dihesibîn wek bavkê xwe û em wan wek digihên hevdû. Lê em ê ji kê re ji wan kesê ê ku bawer nakin yan jî gelekî ji wan re hicetê me ne gelekî xurt bin. Çi heyî çî dîtir heyî em ji wan re bêjin em wan bi qenaet bînin. Carna axaftina me zeîf e beramber xerîba. Ew ê ku van tiştana qebûl nakin wek ku wek em bêjin paşmayê Kurdan. Biber heger divê çîkê tiştê cimlakê di dua ser îdafet bike wê gelekî baş be. Xwe wextê ku em em va vê dîrokê dibêjin divê em pê re xebatekê bikin. Çi xebatekê bikin? Divê em zanistiyê belav bikin, vê rastiyê. Di ragihandina de, di pirtûka de, di civata de, di semînara de, di perwerdê de divê em belav bikin. Wekî dî jî divê em jêdera jêderê wê ji bo nebêjin hema wala gotin tenê ya. Divê em bêjin ev jêder ji ku derê hatine. Niha mînak min got hemoker ew şanda hatî ya arkeolojî ya şûnwara ya li hemoker lêkolîn dikir demekê lêkolîn kir rejîmê berdayê da. Çima yê berdayê da? Ber xatê ku rastî peya dikir. Digot ev dîroka bavkê Kurda ye. Wê şandê digot digot zimanê hemoker nêzîkî zimanê Kurdiyê niha ye. Yani divê em jê dera bine xuya kirin. Wekî Tirkê jî Cemal Reşîd heye. Cemal Reşîd Reşîd pirtûkek nivîsandiye Xorî di serdemên bronzî de. Dibêje miletê hemokar û miletê xorî bêbavkê Kurdan e û bêbavkê Ermenan e jî. Rûpelê 56 de dibêje. Û ji xwe ev wargehên kevnar yê serdemê kevnar yê Esûr Hecerî ê ku peya kirin ev jê derê wa hene. Cema pirtûk ser nivîsa na. Mînak Sozdar Mîdanî Sozdar Mîdî Mamoste Ehmed Mehemûd Xelîl jê dibêjin dektora pirtûka Eslafil Kurd vê yekê behs dike. Mihemed Harb Ferzad rasta we nabêje Kurd e lê pirtûk çêkiriye Sûriya Kevnar behsa va şûnwara dike. Siltan Mihêsî bi xwe pirtûk çêkiriye Usûl ma qebla tarîx Ew jî behsa va şûnwar dike. Ev şûnwar li Kurdistanê ne. Zanyarekî dî heye Roznî. Bêje minteqa Kurda 2000 sal beriya zayînê li herêma Cizîrê bû. Hemû belge ne û hemû pirtûk in. Wilo jî mamoste Abdullah Qereman pirtûka Welatê Rojê, Wetin Şems ew jî hemû va Ciha dê xuyakirin û vê dîroka wê na. Dema ku dîrokê dest pê kirî 3500 î beriya zayînê yanî dîroka bajarvaniyê. Ji xwe em karin bêjin destpêkê heta beriya 8000 sal beriya zayînê yanî beriya 2000 sal niha milet di şikefta de bû. Beriya 2000 gund ava kirin. Û 3500 bajar ava kirin. Yanî beriya niha 5500 î bajar ava kirin. Niha bije Rojavayê Kurdistanê tijî bajar e. Bajarê kevnar e, yê bin erdikî. Yê ku divegere kê beriya her tiştî xorî. Miletê me xorî cara çanda erebî bi newa horî. Bi ne el horiyûn. Belkî we bîspiyan horî. Ev xwe bi kurdî xorî. Çima xorî? Ji ber ku roj xor pîroz didîtin. Navê wa xorî ne. Weke çawa niha kurd hez ji rojê dikin, ewa jî roj pîroz didît. Û xorî em zanin ku ji xwe li Kurdistanê ne, lê bêhtir rola wa vê dawiyê 2500 li Rojavayê Kurdistanê bû. Li Orkêş paytexta wa Orkêş Girê Moza. Û Girê Moza girekî pehnê mezin e tijî şûnwarê xoriyan e, paytexta wa bû. Destpêkê paytexta olî bû vê vê tarî bû paytexta aborî û bûya siyasî. Û tê de perestgeha ya û qesra. Tokîş heye û ewqa mal tê de hene û dibistan heye. Ew paytexta Xoriya bû. Xorî ewa Nisêbînê ava kiriye. Got lê wê demê Nisîbîs. Heta herêma Rohilatê Roavayê Sûrî Ogarêt Xorî lê bûn. Na Ogarêt gelek behs bê Ogarêt ya aramiya ya amûriya rastiya wê Ogarêt Xoriya ava kiriye. Ji ber çi manê? Tê de niha nivîsana hîroglîfî belkî we bîstibê. Nivîsana hîroglîfî xoriya çêkiriya. Ev xwe xorglîfî ya û giha Misrê jî. Wekî di strana yekemîn cîhanê de wa bavkê me xorî nivîsandiya û ew stran 1450 beriya zayînê bû. Niha wextê ku awazvana Pleka wê na, silma wê na vekirin derket nêzîkî meqama Kurd ya ku niha di awazê Kurdî de. Û ew ew xorî şûnwarên wan niha li cem li cem Şamê têne xuyakirin. Li li Filistînê belkî we Hiksos bihîst bê. 150 salî desthilatdarî li Misrê kirin. Heta niha neviyên Hiksos hê li Misrê ne. Hêwa xoriyana. Vêca û ew xorî hingî di zimanê xwe de xurt bûn, çanda xwe de xurt bûn. Bandorên miletê Sûrî siê kiribûn. Heta zimanê niha guzir bin aşûr xwe wê çaxê Navê Aşûrî nebû. Di wê di wê çaxê niha got bînin Aşûrî heta zimanê Aşûrî jî heftê sedî zimanê xorî bû. Bandora xorî ya li wa bûbû. Û gelek dîroknas Aşûriya û xoriya dikine ji ber ku xorî jî ji rojê hatiya û ahor jî xor e ji rojê hatiya. Û her dike jî ahora Mezda pîroz didîtin. Mezda pê ve nebû ahora dît pîroz her dike jî. Ahor yanî axor e yanî roj. Û roj heta niha li cem birayê me Kurdê Silêmaniyê yê Soranî navê xor e. Lê xor hilat û xor ava. Û ew tîpa xa ji 6000 sal û niha de 5000 sal û niha de tîpa xe dibû ha dibû sa. Heta niha navê rojê li cem birayê me hindiyê ku ew jî arîna navê Sûriya ye. Sûriya. Û ji xwe dîroknas dibêjin dibe navê Sûrî ji xorî hatiye, ji rojê hatiye. Û min devê Sûriya bi xwe jî dîtiye bi ji rojê hatiye. Ji Sûrî hatiye. Yanî Sûrî xorî û ji ber ku navê Sûrî Di dema xoriya de welatê Xoro bû yan welatê Soro bû. Ji ber Fir'ûnê Misrê digotin welatê Soro. Ew welatê Soro bû Sûriye. Ji wa xoriye hatiye. Û heta navê Kurd ew jî ji wê hatiye, ji Xurd hatiye. Cirnot Wilhelm di pirtûka xwe ya Xorî dîrok û şehristaniya wa de dibêje bi navê wa Xurdiya. Xurdî. Bi navê wa Horiya wî miletê Horî dibe Xurdiya. Xa di Kurdî de tê guhartin ew xa bû ka. Yanî em navê me Kurd e ji Xoriya hatiye. Yanî ji rojê hatiye. Gelek dîroknas vê yeka hat bêjin. Piştî xoriya Mîtanî we bîsna. Paytexta wa ji Orkêş çû Serêkaniyê, çû Waşokanî. Mîtanî jî ew jî xorîna lê ji ber ku çînek, tabaqek siwar ava kirin yanî mêrxas yanî mêr navê bû Mêrtan yanî Mîtanî. Ev kengî bû? Ev 1550 beriya zayînê bû. Eva Orkêş hişt paytexta olî lê paytexta siyasî birine Waşokanî li girê Qehfika yan Tilfixêriyê li cem Serêkaniyê. Cewa Mîtaniya roleka gelek mezin di Rojava de û di Sûrî de jî yanî rola wa Sûrî de jî gelek xurt bû. Di aliyê leşkerî de, di aliyê siyasî de ji xwe xaka xwe parastin ji derdora xwe ji hîtiya. Û ji Amûriya û ji Êblawiya û ji Aşûriya û bi taybet xaka xwe ji kê paristin? Ji Fir'ûnê Misrê, ji Fir'ûna. Ji ber Fir'ûna dixwest Sûrî dergehek bû çû Derya Spî û ber Ewropa ve çû dixwest Sûrî dagir bikin. Û Sûrî dagir kirin. Herêma Başûr, herêma Himsê, herêma Filistînê hemû kete destê Fir'ûniye de heta hatin sînorê dewleta Mîtanî. 17 êrîş yê weke Tuhotimsê yekemîn û heta Tuhotimsê sêyemîn sêzdehan û weke Aminhotib û Aminhotibê duyemîn û Aminhotibê çaremîn her milmilandin sîra bi Mîtaniya re kirin lê bi Mîtaniya re bi ser neketin. Tuhotimsê sêyemîn digot digot min Sûrî Seê dagir kiriye û çawa ev bêbavê padîşahê Mîtanî behsa Toşrata dikir çawa nahêlê ez bigihime Feratê û ez Sûrî Seê dagir bikim. Ewa Mîtaniya ev hemû jêder hene belge hene heta Belkî wanek ne Kurd ê ê rejîma lê zelal dikin lê em zanin ku dîroknas ê bêalî Mîtaniya û Xohriya Seê dikine Kurd û zimanê wan dikine zimanê Kurdî. Ewa Mîtaniyakarî bû xaka Rojava biparêzin û ji xeyna vê yekê yekîtîk bi Mîreşînên Sûrî re çêkirin, artêşek ava kirin ser navê Artêşa Sûrî û peymanek bi hevdu re hemze kirin ku pevre yek bin û bi serokatiya bi rola kê bi rola Mîtaniya. Digotinê Qadiş yan Kadiş niha navê na girê Mendiwa li biniya Himsê ya. Li wê derê şerê mezinê dawî bi Fer'ûniya re bû. Bi Tuhotimsim re bû. Tuhotims şikest. Wextê şikest yekîtiya wa hêzê Sûrî bi serokatiya Mîtaniya da pey artêşa Misrî heta Filistînê ji wastand. Vê taliyê wa Fer'ûnê Misrî nema karîbûn şer Mîtaniya re bikin. Çi kirin li têkiliyê aştiyane gerehan, têkiliyê aborî gerehan, li têkiliyê mirovahî gerehan û em zanin jî ku Fer'ûniya dîsê keçikê Mîtanî ji xwe re anî. Tuhotisim, Tuhotimis bi xwe Motmoya anî keça Ertatama. Û em û û û em nihotbê siyemîn yê navî Exnaton gilokî bianî keça Şiratoma anî û ew giloxî pe û teva navê Nefertîtî bihîstiya. Ew Nefertîtî keça padîşahê Mîtaniyê Kurd bû, Şiratoma, û bû hevjîna Exnaton. Û ew Nefertîtî Ji ber ku baweriyê bi Xwedakî tenê hebû, dema ku çû Misrê meza ku axna destpêk navî Emnhotbê çaremîn bû. Baweriya xwe tanî digot ez Xwedayê ser erdê me û Amûn Ra yê li ezmana ye. Amûnê ezmana ye. Nefertîtî şaşayî da xuyakirin got evdekî Xwedê tu ne Xweda yî. Divê tu xizmeta Xwedê bikî. Bandor lê kir. Heta ew qayîl kir û ewî Eminhotbûyî bi şoreşeka olî rabî piştgiriya Nefertîtî ola Misrê Seê guhat Amûn rakir Ra anî û Ra niha ji xwe lêkolîn bibin Ra yanî ro, ro yanî roj. Tîpa e di erebî de piraniya caran dibê e. Ew ro bû ru, bû ru. Zew navê ra, ra misîs bû û tiştê wilo bû. Û ew ru jî rakir kire çi kire atûn. Em zanin ku oto, otî, otûn seê di kurdî de êtûn yanî roj e. Navê xwe kire Exnaton. Yanî weke bêje evdê Xwedê bê kolê Xwedê. Diriya kê re diriya wê Nefertîtî re. Ev nîşane ku rola Kurda di Sûrî de xurt e. Ez dema ez zanîngehê dema ez bûme mamosta zanîngehê derçûbûm yekî ji dektorekî pirsî got ma Mîtanî û Horî kî ne? Got miletna biyanî ne. Em zanin ku ev dagirkerê ha çanda me sexte dikin û çanda me tune dikin. Lê wek kurmancê me gotî geyal bin kevira de namîne. Dîrok xwe zelal dike. Ev têkiliya heye dîrokê Seê pirtûka zincîrek ji têkiliyê Sûrî û yê Misrê Mehmûd Ebdulhemîd di beşê yekê de. Diyar kiriye lê nabêje Kurd in ha, ew nabêje. Lê ji xeynî wana gelek camêr hene wa dikine Kurd. Weka me behsa Orkêş kir, ji xwe paytexta olî ya Mîtaniya bû, lê ya siyasî Waşokanî bû, lê ya siyasî ya Xoriya bû. Yê ku lê lêkolîn kirî arkeolojekî Îtalya min bi xwe belgê wî dîtina, min nivîsanî dîtina. Tiştê ku derxistî engê çûme serê gir, min dîtina û min anîna, dibêje dibê zimanê xorî mîtanî zimanê nêzîkî kurdê îro ye. Giorgio Pucciani yê Tilyanî bi xwe vê yeka ha dibêjî. Û Makuel Milana jî Milawna jî dibê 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 Kîkolî hebû li cem Mîtaniya. Kîkolî yê go hest perwerde dikirin. Dibê ev çanda perwerda hestê cem Mîtaniya hate veguhastin giha heta Hîtiya û heta li cem Misriya jî gera. Û carna em agahî nayê dibêjin dîrok xwe divekê. Dîrok xwe divekê. Dibê navê Ferûn û min bi xwe xwendiye dibe yanî es-salon el-wasi' es-salon el-wasi' fereh eywan yanî min di belge rejîmê dîtiye mane Fir'ûn yanî salon el-wasi' ma salon el-wasi' çi ye? Salon eywana wasi' yanî fereha Heta wê jî dibê dibê navekî nêzîkiya kurdî tê heye. Û peymanek neqeba hîtiya ew jî bavgina kurdin û neqeba ferewniya de hebû tê de gotina text hebû. Niha em zanin pay text, text weke bijê li erş û li hevdû bi nav dikirin. Her nêzîkî gelê kurd e. Ji xwe niha bêja Baregehna dîrokî kevnar di Sûrî de hene weka hemû girêdayî bi xoriya Mîtaniya re ne. Weka Tilfixêriyê me got, Arbat yê li cem herêma Ecaca, Newarê Tilbirakê bi hemû şûnwarê Mîtaniyan e û ji xwe Tillêlan û girên Kaşkeşok yê dora Hesekê û Lêlên jî û Nebî Horo jî we bihîstiya ev jî şûnwarê Mîtaniyan e ê li Efrînê ne û Şaxir Bazar jî û Girê Pirê û bajarê Kuxtê wekî Tirkê Alalaxê û Til Ehmedî û Til Xorî kirine Til Xuwêr û Êndara bi hemû şûnwarê bavkên me yê Xorî Mîtaniyan e. Me got Xorî û Mîtanî yek in lê Mîtanî ji nava derketine ku Mîtanî bûne Swarî bûne firsan, şahswar, mêrtan yanî ji mêraniya we ev nav wa vebû. Ew mane heta 1200 î beriya zayînê û xaleka dî jî em bêjin me got Aşûrî Axorî ne. Li cem weke dîroknasekî ez têkiliyê xurt niqaba wa de dibînim ku koka wa na yek a. Navê Aşûrî wî çaxî nebû. Ji ber ku ew Aşûrî jî Herêma Nînewa 200 salî ma di destê Mîtaniya de. Yanî herêma Aşûrî Mîtaniya ve girêdayî bû û mafê otonomî ji wan re hebû. Û zimanê we û çanda we gelekî bi hevdû ve meyiya. Ew dewleta Mîtanî ya xwediyê va şûnwarê kevn û herî xurt 1200 î bi dawî bû, ew jî sedema nakokiyên ser desthilatdarê, ser ser siltê rejîm pev ketin û di wî çaxî de jî Hîtî xurt bûn. Şobilyoma xurt bû, destê xwe kire nav nakokiyê Kurda de û alîkariya Matîwaza kir. Matîwaza kesekî qels û zeîf bû, danîn ser kursî û keça xwe lê mehar kir û heta bi wî rengî dewleta Mîtanî kire bin destê xwe de.